Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Seydê Mihemed Şehî me du pisyarê tey il dor hesadetê û çava. Wekî Kurdiya me em bêjîn çavezara. Seyda pisyara yekê aya hesadet, çav tesîra xwe heye yanî tesîrê li mirova diket û pisyara duê Seyda gelekê ji xelkî nûke barî bi vê çendê nîne. Yanî dibêjin çi rastî bû hesadetê û çavezara nîne. Aya me çi nas hene li Quran û Sunnetê ku vî tiştî biselmînît? Eger te cewaba me daba we barakallahu fîkum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ev bira psiyarê diketin bêjîtin erê çavûzara tesîr heye, erê belge hene, belê belgeyê teyn û tesîra hey. Rabbil Alemîn di Quranê de dibêjîte pêxemberî li suret El-Qelem de dibêjîtin ve iyekadu ellezîne keferû leyezlîqûneke biebsarihim lemma semi'u zikra ve yeqûlûne innehu lemecnûn. Çi nema bû ey Muhammed ewê ku kufra bi Rabbil Alemîn kirî Te bi çava bibin an ku tesîrê li te bikin û te bikujin. Bi çava. Ya dî demê Ye'qûb pêxember eleyhî we ala nebiyîna selat we selam kurê xwe firê kirîne Misrê bû tîcaretê gotiyê Qale ya beniyye la tedxulû min babin wahidin wedxulû min ebwabin muteferriqa we ma ugnî ankum min Allahî min şey. Ey kurêt min neçine di Misrê de di dergehekê re. Di gelek derga re herin çunku boçî kurêt wî ciwan bûn, tirsiya ku kurêt wî tesîr lê bête kirin an ku çav lê bidin û hesadet pê de bête birin. Dîsa di sûret El-Feleq de Qul e'ûzû bi Rabbil Feleq min şerrî ma xeleq we min şerrî gasiqin îzâ weqeb we min şerrî neffasâti fil uqed we min şerrî hasidin îzâ hesed. Û çend hedîsa daye hatî demê ku Îmamê Muslim û Îmamê Ehmed li pêxemberî vedigerin dibêjin pêxember dibêjîtin aleyhî selatû weselam El eynu heq welew kane şey'un sabiqel qeder lesebeqethu el eyn we îze stughsiltum feghsilû. Dibêjtin çav heq e yê hey heger tiştekê pêşî qederê rakirba da çav bin, tesîra çava bîtin. Û di hedîseka dî de Pêxember dibêjîtin aleyhî selatû weselam El eynu tudxilu el recule el qebr we tudxil el cemele el qidr. Çav zelamî dikete di qebrî de û hêştirê dikete di qazanê de yanî dikujîtin. Esma kiça Umeysî pisyar ji pêxemberî diketin bêjîtin aleyhî selatû weselam Înne benî Ce'fer tusîbuhumul eyn efenesterqî lehum? Qale ne'em. Ey Muhammed, ya Resûlallah, binemala Ce'ferî çav tesîrê lê dikin erê bo ruqyê bikeyn an ku pê ve bixwînîn, pêxember dibêjîtin belê. Dîsa hedîseka dî de hatî El-Edeb el-Mufred de Îmamê Elbanî bi Hesen zanîtin dibêjîtin Ekseru men yemûtu min ummetî be'de qedâillâhi ve qederihî bil-eyn. Pitiriya ummeta min piştî qeza û qedera Rabbil Alemîn bi çava diçin. Ev e hedîse ya Hesen e. Navbera hesadetê û çava. Hesadet ew e ku êkê hesîd yanî hes neketin ku filan kesî ciwan bît, filan kesî zîrek bît, filan kesî mal hebîtin, divêtin ev nîmete dest biçîtin. Û çav wa heye mirovê çav dujar çavî li xwe bidet, li eyalê xwe bidet, li malê xwe bidet. Wa sallallahu ala nebiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.